Dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 16 Kanûnê 2024 duşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12 gudarên hêja em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Qirkirin terorîzma tewra mezin e. Dinya ji wan rast bike kê em 100% şerî însaniyetê didin, dijminî me 100% şerî dijî însaniyetê dide. YPJ, Divê di asta kûrevî ya cîhanê de em berxwedanê mezin bikin. Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastinê YPJ daxuyaniyek nivîskî da. Di daxuyaniyê de anî ziman, dewleta Tirkiyê dixwaze çeteyên DAIŞ'ê ji nû de zindî bike û got, Ji bo vê jî pêwîst heye ku di asta kûrevî ya cîhanê de berxwedan were mezinkirin. Komên cîhadîst HTŞ ji aliyê hêzên navneteweyî ve li ser esasê konsepteke konseptekê hatin amadekirin û ji aliyê Komara Tirk ve tên rêvebirin. Vê hêza paramîlîter di nava 12 rojan de rejîma Basê ya Sûriyê têk bir. Ev hêza cîhadîst weke patronên xwe Tirkiye û hêzên global bi awayekî kevneperest nêzîkî pirsgirêka Kurd dibe. Dewleta Tirk ku di 13 salan de li Sûriyê her dem krîz kûr kir û di encamê de beşek ji xaka Sûriyê dagir kir. Niha jî bi riya çeteyên paramîlîter ku teva bermahiyên DAIŞ'ê ne êrişî destkeftiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. YPJ destnîşan kir ku hêzên wan bi pêşengiya YPJ herêm û mirovayî ji metirsiya DAIŞ'ê rizgar kirin. Hemû pêkhateyên cuda yên olî û etnîkî di nava aramî û bexteweriyê de dijîn. Lê niha ev qada aram di bin metirsiyeke êrişên dewleta Tirk û çeteyên wê de ye. YPJ got ku çeteyên HTŞ'ê hîn çeteyên DAIŞ'ê jî girtîgehan hin ji çeteyên DAIŞ'ê ji girtîgehan berdan. Ev jî ji bo herêmê û tevahiya cîhanê metirsiyeke mezin e. Armanca dewleta Tirk Til Rifat, Minbic û niha jî Kobanê teve dagir bike û îlhaqê xaka xwe bike. Em bang li gel û jinên cîhanê dikin ku li hemberî van êrişan dengê xwe bilind bikin û berpirsyariyên xwe bi cih bînin. Divê cîhana ku pesna berxwedana YPJ'ê didan destekê bidin hêzên YPJ'ê û li dijî êrişên dewleta Tirk a faşîst tekoşînê bikin û hesab bipirsin. PYD, Divê aqûbeta girtiyên Kurd ên di girtîgehên rejîmê de jî bên eşkerekirin. Partiya Yekitiya Demokratîk PYD bi daxuyaniyekê bang li aliyên berpirsyar û têkildar kir ku aqûbeta girtî windahiyên Kurd ên di girtîgehên rejîma Basê de eşkere bikin. Di daxuyaniyê de hatiye diyarkirin ku ji dema damezrandina PYD'ê ve endamên wê dihatin hedefgirtin. PYD di daxuyaniya xwe de wiha dibêje, Gelek ji endamên me ji ber eşkenceyan şehîd bûn wekî şehîd Ehmed Hisên û Osman Dadelî. Her wiha bi hezaran girtî jî hîn rewş û aqûbeta wan nediyar e. Nazê Ehmed Keçel di 2004an de ji aliyê beşa ewlekariya siyasî ve li Helebê hatibû qirkirin. Heta niha aqûbeta wê jî nediyar e. Di dawiya daxuyaniya PYD'ê de bang li aliyên têkildar kir ku di nava alîkariyê de bin. PYD têkildarî nasnameya endama xwe Nazê Ehmed Keçel ev agahî dan. Nav Nazê Keçel, navê dayikê Helîme, navê bav Ehmed, cih û dîroka ji dayikbûnê Dêrik, Malîkiye, gundê Swediyê 1975. Bi hevgirtina gel li dora Qesedê em ê dagirkeriya Tirk têk bibin. Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê êrişên xwe yên li dijî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê didomîne. Li hemberî êrişan jî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesede û eşîrên li herêmê li ber xwe didin. Yek ji nûnerên eşîra El Şarabîn a Cizîrê Muhammed Arif El Hemdon diyar kir ku eşîrên herêmê bi Qesede rê ne û got, Qesede yekitiya xaka Sûriyê parast, teror têk bir, ewlehî û aştî di nava pêkhateyan de misoger kir. Şêx El Hemdon diyar kir ku Rêveberiya Xweser bi riya yekkirina pêkhateyan û xwedîderketina li fikrên Rêber Apo destkeftiyên mezin pêk anîn û hêzeke leşkerî rêxistinkirî li ser erdê ava kir. El Hemdon bang li şêniyên herêmê kir ku di vê qonaxê de hişyar bin û ji şerê taybet baldar bin û hevgirtina xwe ya bi Rêveberiya Xweser re xurt bikin. Rûsipî û serokeşîrên Şingalê li dijî xeteriyan banga yekitiyê li Êzidiyan kirin. Bi navê Desteya Eşayîrî ya Şingalê Dexil Murad Hisên daxuyaniya hevbeş xwend û got, Divê hemû hêzên siyasî û leşkerî yên Şingalê nakokiyên navxweyî bidin aliyekî û ji bo parastina Şengal û Şengaliyan yekitiya xwe ava bikin. Dexil Mirad Hesen got ku metirsiyek mezin heye û dibe ku li dijî Şengalê jî êriş werin kirin. Ji bo vê yekê em bang li berpirsên hemû hêzên leşkerî yên li Şingalê dikin ku Hêza Parastina Şengalê, Foca Laleş, Hêzên Pêşmerge yên li Şengalê, Lîwaya 74 ya Haştî Şabî, YBŞ û Asayîşa Êzdîxanê bibin yek û li hemberî gef û êrişên li dijî Şengalê bi yekrêzî tekoşînê bikin. Dexil Murad Hesen herî dawî bang li tevahiya ciwanên Êzdîxanê jî kir û kir ku bi ruhê berxwedanê dema bi ruhê berxwedanê tev bigerin û tevlî hêzên berxwedanê bibin. Hemû herêm di bin metirsiyê de ye. Ji bo em bûyerên 2004 an dubare jiyan nekin, divê em hêza xwe ya parastinê mezin bikin. Jinên Til Rifatê têkildarî binpêkirinên li bajarê Til Rifatê diqewimin diyar kirin ku jiyana wan di metirsiyê de ye. Çeteyên dewleta Tirk a dagirker ku navê Desteya Giştî ya Şoreşger li xwe kirine gev xwarin ku zilamên ji 18 zilamên ji 18 heta 6 salî di nava 48 saetan de bajarê Til Rifatê biterikînin. Li gorî agahiyên ku hatine bidestxistin ev biryar tê redkirin û piştre di navbera gel û çeteyên dewleta Tirk a dagirker de şer diqewime. Têkildarî rewşa diqewime jinên li Şingalê, jinên li Til Rifatê ku ji ber ewlehiyê nexwestin navê xwe eşkere bikin axifîn û gotin, Çeteyên dewleta Tirk a dagirker bi armanca diziyê ev biryar derxistin holê da ku hemû kelûpelên ku dizîne li bajarê Ezazê bifiroşin û binpêkirinan li dijî jinan pêk bînin. Piştî vê biryarê hemû jinên li wir di metirsiyê de ne. Ji ber ku çarenûsa wan nediyar e. Jinan ragihand ku çeteyan çeteyên dagirker nahêlin koçberên Efrînê ji malê ku tê de ne asê mane û nikanin derkevin derve. Li Bordeauxyê Kurd û dostên wan li dijî dagirkeriyê daketin qadan. Li Fransa bajarê Bordeauxyê Avignonê Kurd û dostên wan li dijî dagirkeriyê daketin qadan û banga parastina Rojava kirin. Li Bordeauxyê li ser banga TJKE û TCŞ girseyek qerebalix li qada Stalingradê kom bûn û heta bi qada Bûrsê meşiyan mîtîng pêk anîn. Piştî rêzgirtinê axaftin hatin kirin û di axaftinan de êrişên dewleta Tirk û çeteyên wê yên paramîlîter hatin şermezarkirin. Li bajarê Avignonê jî li dijî êrişên li ser Rojava meşek hat pêkanîn. Gelek enternasyonalîst jî beşdarî meşê bûn û diyar kirin ku şoreşa Rojava şoreşa jinan û gelan e û divê were parastin. Li bajarê Reimsê jî êrişên dagirkeriyê yên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatin şermezarkirin. Girseya ku li stasyona trênê ya navenda Reimsê kom bû heta bi navenda bajêr meşiya û mîtîng kir. Piştî rêzgirtinê Mehmet Tolhildan axifî û bang li raya giştî ya cîhanê kir ku li dijî êrişên dagirkeriyê rabin ser xwe. Li Toulousê çalakiya ji bo piştevaniya Rojava. Li bajarê Toulousê yê Fransayê bi tevlêbûna Kurdistanî û dostên wan li dijî êrişên dewleta Tirk a dagirker ên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê mîtîng hat lidarxistin. Ji bo bîranîna şehîdên azadiya azadiya Kurdistanê deqeyek rêz hat girtin. Di çalakiyê de posterên Rêber Apo, flamayên YPG û YPJ'ê hatin hildan. Mîtîng nêzî saetekê dom kir. Ji bo berxwedana Rojava, parastina gel û mezinkirina piştevaniyê peyam hatin dayîn. Di çalakiyê de daxuyaniya Konseya Kurd a Demokratîk a Fransayê jî hat xwendin. Îsraîlê gelek herêmên Sûriyê bi dijwarî bombebaran kir. Balafirên şenê şer ên artêşa Îsraîlê doh gelek deverên leşkerî yên li Sûriyê bi dijwarî bombebaran kirin. Li gorî Sorê ji sala 2012 an ve ev êrişa herî dijwar bû. Sorê diyar kir ku qaîdeyên qaîdeyên moşekan ên li baregehên 107 a li herêma Zama ya gundewarê Tartûsê, tesîsên radaran ên li balafirgeha leşkerî ya Dêrezorê û depoyên çekan ên li herêma Dîmar a gundewarê Şamê jî hatin bombekirin. Derbarê encama bombardûmanê de agahî nehatin dayîn. Gudarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn weşana me bi weşana Stêrk TV zindî li Kobanê wê berdewam bike. Belê li ser.